Bugün yine sabah saatlerinde Amed merkezli olmak üzere birçok kentte Demokratik Bölgeler Partisi il binalarına baskın düzenlendi. Yapılan baskında eş genel başkanımız Sayın Keskin Bayındır olmak üzere birçok il eş başkanımız ve yönetici arkadaşlarımız gözaltına alındı. Faşizm sürdürdüğü politikalarını bugün de bir kez daha gösterdi. Yalnız biz de şunu söylemek istiyoruz. Özellikle Kürt siyaseti 90'lı yıllardan günümüze kadar hiç bıkmadan, hiç usanmadan, bir saniye bile geri adım atmadan direndi, direniyor, bugün de direniyor, yarın da direnecektir. Onlarca partimiz kapatıldı. 17 bin faili meçhul cinayet işlendi. Bu Kürt siyasetinin geleneği olan partilerde vekillik yapan, eş başkanlık yapan, yöneticilik yapan 17 bin insanımız çetevari bir şekilde katledildi. Buna rağmen biz bir saniye, bir gün dahi geri adım atmadık. Bizlere, partimize destek çıkan bütün herkese teşekkür ediyoruz. Herkese şunu söylemeye istiyoruz. Bekleyin ve görün. Bu faşizm en kısa zamanda yerle bir olacak ve biz bugün nasıl dünden daha güçlü olduysak yarın da bugünden daha güçlü olacağız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Belê ez ez jî taybetî darbeya siyasî ya îro li hemberê îrada gelê Kurd, li hemberê siyaseta demokratîk ya gelê Kurd pêk hatî lanet dikim, şermizar dikim. Hûn dibînin di vê pankarta di dest me de bi dehan logoyên ku ji bo gelê Kurd mijara rûmetê ne cê digirin. Desthilatdariyên berê AKP û MHP jî bi dehan partî hedef girtin, bi dehan partî bi mekanîzmayên darbeyê girtin. Lê îro em dibînin ew têkoşîna bi sedan, bi hezaran kesa dest pê kirî gihiştiye milyonan. Îro ew îşareta serkeftinê ya ku rêhevalê me, hevserokê me Keskîn Bayındır di nava destê darbekara da kirî ji bo me nîşana rûmetê ye. Ev gel, gelê Kurd serî li hemberê Mehmet Ağar, Tansu Çiller, Kenan Evren û hemû faşîstên din serî netewand. Li hemberê Erdogan û Bahçelî jî serî natewîne. Yê ku li bendê ne gelê Kurd teslîm bibin, îradeya xwe biterikînin, xwe dixapînin. Gelê Kurd ji heft salî heta heftê salî wê îrada xwe li Başûr, li Rojava, li Bakur, li Stenbol, li Îzmîr, li Edenê biparêze. Em bangî gelê xwe dikin. Îro li Tirkiyê darbeyeke nû ya siyasî pêk hat. Li Stenbolê çeteyekê ku di nava üniformayên polîsa de zilleyek li serokê bajarê me Ferhat Encu xist. Du, îradeya gelê Kurd Semra Güzel parlamenteriya wê hate xespkirin, desteserkirin. Îro jî li hemberê îradeya gelê Kurd Partiyên Herêma Demokratîk DBP darbeyekî siyasî pêk hat. Darbe rûreş e, darbekar rûreş in, wê hesabê bidin. Belkî îro di dest we de hêzê polîs, hêzên leşkerî, hêzên artêşê heye. Duh jî wisa bû. Tu kes qasî Kenan Evren bihêz nebû. Lê dema mirî rûreş çû. Ji ber wê banga me ye li gelê me. Em banga gelê Kurd dikin. Çawa îro serê sibehê bi dehan rêveberê me gelê me berê xwe da avahiyên Partiya Herêma Demokratîk lê xwedî derket. Niha bi hezaran însan li dora partiya me li Amedê bûye xelek. Em bangî gelê xwe dikin li îradeya xwe xwedî derkevin. Em ê vê faşîzmê têk bibin, bi ser bikevin. Tirsa wa ji vê yekê ye, dilerizin ji tirsa. Wekî Serokê partiya me Keskîn Bayindir jî destê xwe bilind kirî got, Serkeftin ya me ye, ya gelê Kurd e, ya hêzên demokrasiyê ye, bimire darbekar, lanet be darbeyên siyasî. Berxwedana DBP Bijî berxwedana DBP Bijî berxwedana DBP. Belki de bu insanların hepsi benim, benim halkım. Ben onların iradesiyim, onların temsilcisiyim. Halkını burada bırak kendi Türkiye'de size. Güzel insanlar. Niye seni sigara? Siz hepiniz Erdoğan mısınız ya? Benim yanımda, benim yanımda sigara içiyor. Sen kimsin? Sen kimsin mesela? Benim yanımda sigara içiyor da senin yanında mı içemiyor? Haddini bil. Haddini bil ona göre konuş. Kimsenin hareketi. En sonunda bile sigaramıza karışılır. Benle muhatap olma. Benle muhatap olma. Yine yaptığınız kanun dışıdır. Slogan atmayı hemen bırakınız.